Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro de li gel we me. Di nav hefteyê de di heman rojê de teqînan bajarên Rojavayê Kurdistanê Efrîn, Hesekê û Qamişlo hejandin. Bi dehan welatî jiyana xwe ji destan gelek jî birîndar bûn. Serok Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê, Parlamentoya Kurdistanê ev kiryarên terorîstî bi tundî şermezar kirin. Teqînên li Rojavayê Kurdistanê carek din pirsa hestiyar, pirsa ewleyî û asayîşa Rojavayê Kurdistanê anî rojevê. Pirsa ewleyî û asayîşa Rojavayê Kurdistanê babeta bernameya rojeva îro ye li gel Husên Ezam, Hevserokê Encûmena Zagonsaza Herêma Cizîrê ji stûdyoya me ya Qamişlo em dê bigirin dest û binirxînin. Silav kek Husên. Kek Husên di heman rojê de teqîn li Efrînê, li Hesekê, li Qamişlo rûdan. Gelo girêdana va teqînan bi hev û dû re hebû? Silav û rêz. Wek em giş zanin di bîstî û sisî mehê Azarê îsal 2019 hat elan kir gi dawiyê Daiş bû. Bes wê demê hat gotin inê Daiş wek hêjê leşkerî hat tinekirin bes wê Daiş demekî dirêj bimînin. Wê bi şerekî dî şerekî dî wê şerekî şerê me bibin û divê em şiyar bin û em ê zanin wê bi çi reng şerê me bikin. Ev teqîna giçê bûn vê demê berê çend rokî sê çar roja sê teqî li Hesekê bû û yek jî li Qamişlo bû. Yani bi rengekî yani wek dibê bi selameta derbas bûn birîndar hebû belkî xesayên madî hebûn. Teqînin wexta wilo çêdibe em berê xwe didin Daiş em dibêjin ev Daiş sebebê vê teqînê. Bes divê ez ji bîr nekin gi xeynî DAIŞ hîn min hinek din yanî ji me nexweş naxwazin gi ev rêvberî bi ser keve, naxwaze gi em wek miletekî wek em em bi hev de jiyan bibin wek pêkhatên Siryan, Ereb, Çeçan, Kurd yanî ew naxwazin gi ev rêvberê me bi ser keve bi mînakê ji Sûrî. Divê em zanibin ku ev teror ne DAIŞ bi tenê. Hinek terorê mezin ê di nav me ên xeynî ne DAIŞ in jî, xeynî DAIŞ jî hene. Yanî ewane bêtir xeter in ji DAIŞ, em wan nas nakin, nav me nav me divê em hişyar bin ji wan teroror. Kek Husên ew aliyên ku tu destnîşan dikê belê ew aliyên ku tu destnîşan dikê ku ji dervî DAIŞ'ê dikarin bikin. Çi alî ne ger hûn dikarin wana bi nav bikin ew çi alî ne ê ku dixwazin. Em karin bêj Ya naxwaze rejîm naxwaze Tirkî bêtir şerê me dike ji DAIŞ hineke teroror ecindê derve hatî girê dayîne divê em em yani ne em em gişa şiyar bin ne asayîşê me bitenê ev millet giş em şiyar nebin yani wê gelek hîn teqîn çê bibin wê gelek tiştine dema pêş çê bibin yani divê em şiyar bin hinek gelek xêr naxwazin ji me re û ji rêvberiya me. Kek Husên her wiha lêkolînên we di vê babetê de çêbûne. Bêguman asayîşa Rêveberiya Xweser dibe ku aliyên din jî ku lêkolîn di vê babetê de kiribin heta niha tu zanyariyên esih, eşkere, konkret ê ku di destê we de hebin û hûn dixwa dikaribin bi raya giştî re parve bikin hene? Yani ême em lîkolîn dike wek rêberiya xwe ser, esayîşê me dişopînin van tiştê giçê dibin yani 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 em gelkî yani em dixwaz dema pêş yani ge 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 nebin jî ev teqîn divê kêm bibin yani û em em karin bêjin yani dema pêş wê hîn bêtir çê bibe wê kêm bibin. Berê bi rengekî tevcîr, berê li westa çêbûyê li Qamişlo bi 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 rengekî Hîzam Nasif bû, bi rengekî erebe bûn, ana hatine ser rengê motorekî, ser tiştekî biçûk bi. Yanî em karin dema pêş belkî em wê wê em ê zanibin ev kê bi dûr van teqîna ye. Baş e li ser teqîna Efrînê kek Husên nuha li Efrînê hejmarek zêde insan hatine kuştin. Sekna Rêveberiya Xweser li ser teqîna Efrînê çi ye? Nêzîkahiya we çi ye? Ser wê teqîna Efrînê hûn ê çi bibêjin? Yanî teqîna Efrîn wek em zanin li Efrîn yanî destê Tirka tê de yê, em zanin ku Tirk li wê derê yê, Tirk ew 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 dema wan terorê li wir dikin. Yanî çi çê dibe li Efrîn li wir gişt destê Tirka yê. Tirka ew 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 te'de gil miletê Efrîn kir, miletê Efrîn koçber kirin, dakirkiriya Efrîn kirin, mala wan wêran kirin. Yanî ev diş tiştê gil Efrînê gişt diş bi destê Tirka yê. Giş zanin yanî miletê me gişa li Sûrî zanin giş zanin ge tiştê gel Efrînê ciş gişa bi destê Tirkayê. Kek Husên lê di medya Tirkiyeyê de mesela hate gotin ku dikarê ku hin grûbên bi ser PYD de bin, bi ser YPG de bin, ev teqîn li Efrînê rû dabin. Bersiva we ji ware çi ye? Baş min fêm nekir pirsa te. Kek Husên di medya Tirkiyeyê de derket ku hin grûbên ku nêzîkî PYD ne, nêzîkî YPG ne, ewan ev teqîn li Efrînê pêk anîne. Bersiva we ji van tometên Tirkiyeyê re çi ne? Yani evana yani dixin destê hevalê me PYD dixin destê grûpên me yani yani ev ev gişt dayetê mîtê Tirk in bi ser van tişta dike yani wilo dikin yani. Baş e kek Hüseyin niha di lêkolînên bi taybetî ê got li teqîna Qamişlo de çêbûn. Niha hem asayîş li wê derê bû, hêzên Sotoro li wê derê bûn, ê hikûmetê li wê derê bûn. Gelo di navbeyna we de hin diyalog hene li gel van hêzan ji bo nî bê eşkerekirin ê ku ev teqîn li Qamişlo kirin çi alî bû? Yani ew teqîne li Qamişlo çêkirin bi rengekî yani zane çêkirin li pêşe kenîse çêkirin. Em zanin ew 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 ciyê ew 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 ciyê ku dihat teqîn kirin bêtir ji miletê Siryane Xiristiyane dikin. Evana berê wî jî sê çar teqîn çêkirin. Evana yanî bi rengekî dixwazin wan bibezînin, dixwazin ku wan bitirsînin, dixwazin ku koçber bibin. Yanî tiştê gil wir wir çêkirin yanî evana. Rejîm li wir yanî bêtir sotoro li wir in û asayîşê me yanî bêtir yanî ew li wir in nêzîkî wan bin. Bes ême wek wek hêzin wek cemaetê me ê asayîşe li ser disekinin yanî ew xwe dan ber berê fetrakî berê salekî ew gotin em ê em ê parastina xwe bikin ne hewceyê hûn werin tiştê wilo hat gotin. Em dixwazin wexta gi bi destê me û em dixwazin gi parastinê ew ew mintiqa bikin, ew kolana bikin, em karin bêjin em nikarin teqînekî çê bi li wan dera yanî. Kek Husên niha mesele te bi xwe jî destnîşan kir li Qamişlo hêzên rejîmê li aliyekê hene, hêzên asayîşê hene yê bi ser rêvebiriya xwe ser ve, hêzên Sotoro hene. Gelo ev zêdebûna hêzan valahiyekî ewlehiyê, valahiyekî asayîşê li bajêr dirust nake? Bêtir yanî ewlehî destê me, destê asayîşê me û hêzê me yanî dikare rejîm di wilo wek dibêjin murabbeekî emnî tê de jê dernakeve û sotoro jî li wistayê li beşekî jê yê jê jê pê ve gişa ewlehî bajara Qamişlo gişa li destê me yê û sotorê me û hevalê me ser disekirin. Ev teqîna dawî got çêbû kek Husên ji aliyê çi hêzê ve diviyabû parastina wê deverê bê kirin? Yanî berê wek demekî pêşiya kenîsê nedihiştin kes derbas bibe û giha yanî divê wek berê mişter got dest pê got divê em hişyar bin. Yanî gihan astekî enî wela tîror dorê me bûn belkî yanî nema tiştekî çêdibe nema hesabî xwe kirin ji vê tiştî jî nema kirin wek dibe yanî rehetî xwe stendine. Divê em her tim hişyar bin û em hesabê xwe bikin li her dem li her der Wê belkî teqînekî çêbibe, hîn hîn teror mane, hîn yanî divê em hesabekî bikin belkî ayî weqt wek dibê wê teqînekî çêbibe û em ê şiyar bin ji vê tiştiyan. Li gora baweriya te ew şiyar bûn di pratîkê de dikarê çawa bibe Kek Husên? Ji ber ku wekî te destnîşan kirî niha hin metirsiyên, hin gefên bingehîn li ser Rojavayê Kurdistanê hene. DAIŞ heye, hin aliyên din hene gote bi nav kirî. Divê çi bê kirin? Divê asayîş xwe çawa bi rêxistin bike? Hêzên ewleyiyê li Rojavayê Kurdistanê çawa ku xwe bi rêxistin bikin ji bo asayîş û emnayiya xelkê Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatî Firatê bê parastin. Yanî bêtir tê xwestin wek ji millet jî tê xwestin li kêlekê asayîş anî. Asayîş bi tenê ne bes wek min ser guhval anî. Asayîş xwe bi rêxistin dike, asayîşê me bi hemî beşî wî yanî ser ewlahî disekinin. Divê millet jî mer bisekine. Yanî asayîş bi tenê ne bes tê zanê bajarekî mezin e. Li hemî derê dewletê li alemê jî tîror hene û teqîn çêdibin. Bes divê ku milet jî mutewin me re bi alî asayîşe ji bo em karin nas bikin û em karin wek dibêjin kêm bikin ji van teqîne û hedekî jêr deynin. Ew bawerî di navbeyna hêzên asayîşê û niştecihên xelkê Rojavayê Kurdistanê Rojhilatî Firatê heye. Di navbeyna xelk û asayîşê de ew peywendî, peywendiyên ku li ser erdê baş in û di nav wan de hene ku bikaribin rê li ber teqînan bigirin Kek Hisên tê çi bibêjê? Êwala ez dibêjim yanî ez bêtir yanî wek yanî ez bêtir dibêjim yanî em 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 divê em pêlanekî din ji bo em rê bigirin pêşa van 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 teqîne û ew teqîn ji ku tên û divê em bişopîn ji ku hatiyê û divê em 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 zanibin kê bi dû van teqîne û em baş zanin ji bo em karin hedekî baş jêr deynin yanî. Kek Husên niha berî demekê jî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê şewitandina zeviyan pêk hat, gelek dexl û danê xelkê hate şewitandin. Evê yekê wê tesîrekî gelekî xerab li Aboriya xelkê kir, li rewşa xelkê kir. Heta niha wekî rêvebiriya xweser we ti berguman girtine, zanyarî di wê babetê de çi ne? Hûn karin me agahdar bikin di wê babetê de. Yani wek zanin ki DAIŞ jî gotibû em ê şerê rêwan şerê aboriyê wan jî bikin û gelek gelek tade bi sed hezarê hektara xelk hatin şewitin miletê û em gilt em giş pê îşan yanî ne cotkar bi tenê tade li me jî wek rêberî jî kir wek wek me wek yanî wek aborîkî wek yanî Em li benda vê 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 mûsimê du sal sê sal yanî tehdel me hatiye yanî tehde hatiye. Em dişopînin hat hisa kirin tehdek çawa hat kirin bi rengekî hat kirin yanî heya anha heya anha em zanin çiqa tehdelê hatiye. Wek biryarekî jî derket ji cem me ji rêberî ji Bakurî û Barişê Sûrî wek tewîd ji van cotkare xesar em karin wek xesarekî wan bi wan bi tenê ane xesarê tiştê gidayî wek şû wek tov tijê belkî em em tewîdekî ji wan bidin yanî bes ev ev şewitandin bi dest yanî Belkî li cîkî hat şewitandin biriya kehreba, biriya derasakî, bes şewitandin bi zanebûn hat şewitandin û şerekî ji rengekî din şerekî me kirin yanî ji bo zanebûn. Tu kes ê ku wekî berguman ji bonî van şewatan ê ku hatî girtin hene? Tu agahdariyê wê yî konkret hene ku dikarin çi dest tê de bin Kek Husên? Ji ber ku Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ti destnîşan dike ku di destê Rêvebiriya Xweser de ye di destê yekem de. Berpirsyarê asayîşê jî divê Rêvebiriya Xweser bê di wê demê de. Yanî ti çi zanyarî destê we de hene? Hin berguman nehatine girtin, evqas kiryar têne kirin. Şewitandin, teqînên terorî, yanî kes nayîne girtin, berguman nînin. Heger tu me agahdar bikê di wê babetê de. Yani bêtir goman dirib aliyê DAIŞ'ê yani hinek girtî hene yani ana hîn hevalê me negotine li li asayîşa yani elan nekirin navê wan in bes girtî hene yani heya ana elan nekirin dixwazin gi bigihên yani Asta dawî û zanin kê bi dû van şewitandin yanî bes bêtir bêtir dirê bi aliyê xerabûn bi aliyê tîrora bi aliyê DAIŞ ê ê dû van tişta dikirin yanî. Kekê Husê min dixwest ez vê yekê bizanibim neyekrêziya di nav aliyên Kurdî de. Ew yek jî tesîrekê li rewşa asayîşê, ewleyiyê, hem ahengiyê di rewşa asayîş û ewleyiya Kurdistanê de ya Rojavayê Kurdistanê de dike. Bîr û baweriya we di wê babetê de çi ye? Ew jî baş min fêm nekir çawa ew Kek Husên niha tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ne yek e ne li ser hevdûye çend alî hene. Gava ku aliyên Kurdî ne li ser hevdû bin ne yek bin ev yek tesîrekê li rewşa asayîşê û ewleyiyê jî dike bîr û baweriya we çi ye? Welaî em dixwazin wek dibê yanî yekîtî em em giş dawa yekîtiyê Kurda dikin. Wexta yekîtî bi wê xurtir bi ne ji bo ji rengê asayîş bê wê ji aliyê rêvberî jî wê bêtir xurt bê yanî. Em giş dawa vê dikin û em dixwazin yekîtiyê Kurda bikin. Gê wilo yekîtî bêtir çê bibe yanî wê karin Kurd bêtir mavê bigihên mavê xwe û bigihên armancê xwe yanî. Kekê Husên her wiha tê ziman di raya giştî ya Kurdiya Rojavayê Kurdistanê de jî ger pêşmergeyên roj derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin ew yek dikarê alîkariya aramiyê, asayîşê, ewleyiyê li Rojavayê Kurdistanê peyda bike. Bîr û bahweriya te di çi ye li ser wê yekê? Yanî ew biryarekî leşkerî, ew biryarekî siyasî yanî wek dibê ew ew yanî hene ê ser vê disekin yanî ew biryar heya anha yanî belkî dema pêş wê tifaqekî ser vê tiştê van çi tişta çê dibin yanî yanî em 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 ne dijî çi hêzê Kurd in yanî siwan pêşmerge bû siwan qesedê gişek cem me gişek in Bes divê ku îtîfaqekî siyasî çêbibû bi çi reng derbas bibe, wê çawa tevlê bibe, çawa tevlê tevlê bibe, tevlê qesada bibe, çêkil bibe. Yanî ew reng cê dihêzin li cîkî jî çênabe dihêz çêbibin. Divê îtîfaqekî çêbibe ser rengekî û hêzekî ji Kurdistan ji ji Rojava gişe yek bibe yanî. Ez tê gihiştim kek Husên her wiha gelek gencên Rojavayê Kurdistanê ê ku derketine derve hene. Yanî bi hezaran gencên Rojavayê Kurdistanê li derve ne. Sedema wê jî destnîşan dikin dibêjin ku leşkeriya neçar e, erkê xwe parastinê ku tê gotine. Yanî di wê babetê de hin xebatê ku hatibûn destpêkirin hene. Ew xebatê we wê berdewam bikin ku ew genc bikaribin vegerin bêyî ku leşkeriyeke neçar yan jî erkeke xwe parastinê li ser wan hebê û bên girtin. Yani ew leşkerê neçar dibêje yani berê evana ev genc gil Sûrî bana û ne ev ev aloziya Sûrî wê biçûna eskeriya rejîm. Yani ana ême jî ana leşkerî cem ême erka parastinê li cema salekî û her yekî parastina xwe bikin mala xwe bikin parastina erdê xwe namûsê xwe bikin. Yani ji bo çi nekin yani. Yanî ji bo çi xeynî wan çûn û çûn şer kirin û ê ê şehîd ket û ê birîndar bû ê vegeriya û li mala xwe ne. Ji bo çi evana naxwazin bikin yanî ev pirs ji bo çi xwe naxwazin bes pirs ji bo çi naxwazin bikin yani evana yanî. Ew jî bera wek miletê di bikin. Ma giş derin Kurd derin Ereb derin giş giş derin yanî. Ez ba xwe dane alî û derketin derve ev 8 sale li der li derve rûniştîne ji bo bes neyên ji bo salekî leşkerî neçarî bikin. Ez baş têgihiştim kek Husên lê her wiha di nav heftiyê de agahdariyek belav bû mesela hêzên rejîmê gencên Kurd digirin dixwazin bibine serbaziyê bibine leşkeriyê yanî ew genc çawa wê leşkeriya du aliyan bikin hem ya rêvebiriya xweser hem jî ya rejîma Sûriyeyê yanî li çawa çê dibe ew ne? Yani dikare dibêj li Cemal li Bakur û Barişî Sûrî heya anha Eskeriya gîçê dikin yê arka parastinê. Yanî kêm kêm yanî yê tu nikarî bêjî nayê jimartin gihatî girtin ji qibela jî ji bo her eskeriyê yanî. Yanî ana kes nare ê dirin eskeriya ceme çê dikin salekî û vedigerin û tu car yanî kêm me min nebihîstiye gi wela rejîm çûyî malekî ya çûne kolanekî ya tiştek hineka girtin ji bo wan bibine eskeriya xwe yan. Kek Husên niha di navbeyna rêveberiya xweser de weke nimûne ger em Qamişlo û Hesekê bigirin di navbeyna we û hêzên rejîmê de ku diyalogek heye ku nehêlê gencên ku li wê derê ne mesele rejîm bikaribê biçê wan bigirê ji bo ku wana bibê serbaziya xwe leşkeriya xwe tefahumek diyalogek danûstandinek di navbeyna we de heye. Na ew tefahum di neqeba wan neqeba wan tune ye ez vê hêlê na tiştek wilo çê nebû nema negirin û nebin yanî yanî ev ji vê halê neqeba me rejîm tiştekî nebûyî. Kek Husên her wiha min dixwest ez wê yekê bipirsim niha beramberî Rojhilatî Firatê çendîn gefên berfereh hene. Di dema dawî de Tirkiye dîsa hêzên xwe li ser sînor bi cih dike, bi taybetî li derdora Kobanê li aliyê Tirê, Kobanê li aliyê Kilîsê, Entabê, Rihayê, Efrînê hêzên xwe zêdetir dike. Rejîm ji aliyê xwe ve gefekê li Rojhilatî Firatê dike. Wekî rêveberiya xweser xebatê we ji bonî parastina Rojhilatî Firatê Rojavayê Kurdistanê di qada navxweyî de jî û navneteweyî de jî çi ne? Hûn ê çi bikin? Yanî ji dema ewil rojek ev rêberî hat dema zarandin yanî Tirkî şerê me kir kir û muabira gişa hat girtin û çi sivîlê nêzîkî sînor dibin hatin kuştin û dûr wek em zanin destê wan bi destê ew teror giş li Sûriyê derbas bûn biriya wan e û şerê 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 Kobanî jî jî ew ne dûrî bûn bûn alî aliyê kirin li serê kanî alî Cebhet Nesra û Artişê azad kirin kirin heya anha tehdîda me dike di bareşê Furatê Yanî em em şerê Tirka nakin, em naxwazin gi niqaba me û Tirkî wek şerekî çêbibe, em dixwazin gi aştî di niqaba wan çêbibe, em ne dijî miletê Tirka dikin, bes em jî wek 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 hêzekî me jî leşkerî heye, wexta wilo tehdîdê me dikin me jî hesabê xwe kirin em karin ber xwe bidin. Di pêkanîna herêma ewle de gelo rewş gihiştiye çi astî Kek Husên? Peywendiyên Rêveberiya Xweser li gel hêzên hevpeymanan di astekê de ne ku herêma ewle ji aliyê hêzên hevpeymanan ve jî bê parastin ku metirsî û gefên li ser Rojhilatî Firatê Rojavayê Kurdistanê kêmtir bibin. Ew jî ew pir jî min fêm nekir baş. Dikare dubara bike? Kekê Husên niha hêzên tehaluf Amerîka, Fransa, Brîtanya, welatên din ê ku di nav hêzê tehaluf de ne li ser erdê bernameyekî wan heye ku herêma ewle li Rojhilatî Firatê bê dirustkirin ji aliyê xwe ve Tirkiye jî dixwaze destê wê tê de hebe. Wekî Rêveberiya Xweser peywendiya we bi hêzê tehaluf re heye, zêdetir bûye. Ku gihaye çi qonaxê ji bo ku asayîşa Rojhilatî Firatê baştir bê parastin? Yew em zanin tehalif bi û Amerîka wek dibê bi qiyada Amerîka aliyê me kirin şerê DAIŞ kirin yanî Baş aliyê me kirin ji aliyê lojistî aliyê eskerî kirin. Em berê xwe didin dostê xwe wek em ê yani dostên yani Ewropa wek Fransa wek dewletên uxra wek em dixwazin Amerîka jî yani em em îtîmad ser wan yani dawî nakin bes em dixwazin aliyê me bin yani hesabata me jî heye di nav van jî Em dawa wan dikin, em wan dixin ber sureta ew tadîda gi Tirka herol me dikin, tiştê gi Tirka dixwazin bê sebebî gi dixwazin li Rojava hücum Rojava dikin. Yanî anha wek wek em zanin yanî tiştê gi ji me dibêjin ew qebûl nakin yanî ew tiştê gi ji aliyê Tirka wek ji aliyê Rojava û Bakurî û Barişê Sûrî. Belê spas Husên Ezam hevserokê. Encumena Zakonsaza Herêma Cezîrê ku ji stûdyoya me yê Qamişlo tu li gel me. Temaşevanên hêja bi vî awayê em hatin dawiya bernameya Rojava îro heta bernameyek din a Rojev her şan.